Bakur li Til Rifetê xistin. Sê şehîd me ger kirin û şeş birîndar me hene. Vê şehîdan meselen em bibên destê xwe ji malê xwe bernedabî. Yanî gi miletê sivîl e, gi milet e di nav karê xwe de ye, çûne sûkê, çûne bazarê xwe bikin, her kes çûye karê xwe bike. Yek dayikê meselen zaroka ye, a zarokê gende li şûn gende man. Ma ez dibêm dijmin ji me xêr e, hedefê dijmin çi ye? Bi ser miletî me sivîl de. Milet çi kirî bi gende? Yanî bes ez kê fehm bikim milet bi gende çi kiriya. Ez dibêm yanî meselen zove daweta xwe bî. Daweta xwe bî hoş tişkî tune ye. Hin karê xwe di sûkê de hebî dikir a avêtin li şehîd kirin. Yanî binere ez dibêm kanî em mitehîdê. Kanî nê kanî nê dewlet kanî nê dinya alem bi ser kurda qe kurd ne ti ewa daye. Yanî na tê li ser zemana na ti dewlet qe bi me denokin em mitehidê di ku de ye, ma qe dengê me na regênde, ma qe nabînê, ma çû xêr bi heqî kurda hana dikine ez nizanim. Xêrê tiştek ji heqî kurda re tune ye. Û bila dijmin nebê kurd kê hinda bibê kurd kê ji vi derê der vala bibê. Em nefs rixmî li vê davê avêtinê davê li ser sivîla dixîne li zarokên me dikuje rixmî vê Em ji tekoşîna xwe dikin, em ji viderê jî dernakevin. Û çi dike jî bila bike. Û dengî min jî bila bi alemê gînê û bila bi Umê Mitehidê jî dengî me bibîsê. Û bila zanibe Kurd heye û li ser ningê xwe ye û em ji ciyê xwe jî dernakevin heya niqta xwîn di canî me de heye. Komkujiyê duhunî li Rifetê bûye. Bi rastî ne însan dipejirînê qebûl dike, rind dibîne û ne li xweşiyê zindiyekî tê yanî. Lawir ji nawirê çolê pê razî nabin yanî bi carekê yanî. Ciwanek bi dergistiye daweta xwe ye xwe amade dike ji bo şabûnê ji bo yanî zewaciyê daweta xwe bike yanî. Mekîna xwe dişo. Mekînê xwe dişo xwe paqij dike. Xwe çê dike. Ne gula û sîlaha û çaka çêdike yekê herê pê hêrişî Tirkiyê ke ya nizam yani tu tu zirarê nagînê rejîma Tirka bi carekê yani hev ji bo dewata xwe xwe amade dike yani bi rastî vê ewê tê yani vê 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 nerindiyê yanî em vê komkujiyê li Rifetê dibê bûye yan li her derkê yanî rojane vê komkujina em dibîsin û em dibînin û bi serî me de tîne yanî ev jî tiştekî şerm e yanî tiştekî pirî kêmasîkî herî mezin e bi bi heqî dewleta gişa jî yanî. Didin yanê saziyê di navnetewî, saziyê di mafê mirova û yanê dewletê di navnetewî der gereke zextikê bidin ser vê sîstemê Tirkiyê ser rejîma dewletê ê Erdogan ji sewdê xwe dayê. Êrişik bûye, bûyerek bûye, ne erd qebûl dike, ne ezman qebûl dike, ne însan qebûl dike, ne rehman qebûl dike. Gerek vaya dinya alem ê ku xwe mere însan, mirov dibînê, wek mafê mirov e, wek Lijnet Hiqûq el Însan heye di dinyayê de, mafê heywana heye, mafê erdlîgariyê heye. Mafê xwezayê heye çima mafê însanê kurd tune yanî? Çima kes nikare însanê kurd biparêzê xwedanliqê lê bike? Em ji ber vê jî wek bangawaziya me, wek daxwaziya me ji alemê însanê ku wek Rûsya li vir e, wek Amerîka li vir e, Îran li vir e û hatine ez dibînim yanî bi destê wan jî tiliya wan jî di vê meselê de ye. Gine we bi bêdengbûn, kerbûna wan Hêştiyê va meczerena Erdogan bi serê vî miletî bike û hev jî xetimandina newa Erdogan e. Xetimandin de heymenê yanî wek dewletê alemê xetimî û Erdogan dev jî ser vî miletî kiriye di Rojhilata Navîn de gerek e ev mileta nebe xwedî biryar, nebe xwedî qerar, biryara xwe xwe nede ya jî pêşengtiyê ji dinyayê re neke. Wek li dijî mirovî yanî li dijî însanetiyê û qetilama pêk tîne û însanekî wehşî ye, hovane ye, bê bê demîr e, bê wijdan e, însanek însanetiyê nas nake. Wek Erdogan ne qiçkê xwe dibîne, kezeba wî naşewite. Wek li hemberî va qetil'amê dike jî mera kanê bibe însanekî bê demîr e, bê wijdan e, însanekî bê hisûsiyet.